Dayika Şehîd Can Xort di saziya Meclîsa Malbatê Şehîda de kar dikim. Ez jî wek dayikê şehîda vê êxanetê malê Berzanî gi erdê xwe û şerefa xwe û gî teslîmî Tirkiyê kirî. Em dibên me Berê me serê xwe malê Berezanê radikir. Merhelê Apocî tune bû merhelê yanê wek naka me digot malê Berezanî me serê xwe pê radikir. Me navê zarokê zarokê xwe lê kirin Berezanî, me lê kirin Mesûd Berezanî, me Leyla Qaso lê kirin. Her kijan wan malê seke Leyla Qaso heye, Berezanî heye, Mesûd heye. Ma çima? Em ê êxanetê miletê xwe bikin. Li zarokê me, zarokê me em dayikê şehîdan e, şehîd ketine. Em ê çima şehîdê xwe û mal û milkê xwe û erdê xwe û çayê xwe yê azad bi dest Tirkiyê xin. Em jî wek dayikê şehîda bi rastî em qebûl nakin. Em şermezar dikin. Kezebê me şewitiye. Bi milyona kezebê dayika şewitî li ser çayê azad da. Ma çima Ê em jî wek dayikê şehîda em dibên em Mesûd Berezanî di xetê êxanetiyê de em şermezar dikin. Em razî nabin. Em li pê serokê xwe ne. Em li pê şehîdê xwe ne. Em li pê axa xwe ne. Heta em dayikek bimînin em ê li pê axa xwe û şehîdê xwe bin. Kezebê me şewitiye. Kezebê dayika ne neqlikê şewitiye, bi sê ciya bi çar ciya şehîdê xwe hene. Zarokê şehîda li dû mane, vêbav mane li ser çayê azad. Ma çima we dike? Em bangek me wek dayikê şehîda, bangê me bes e îxanet, bes e bila li xwe biftile, bes e bila li xwe biftile. E îsanek îxanetê dike, here çayê Şengalê, bi hezara çay jinê Şengalê bi dest DAIŞ'e de hene. Î çi dilê me dişewite. Bi hezara jinê nehesalî wextê derdikevin ser televîzyonê bersîfê xwe didin, rastî dilê me dêşe. Qe dilê wê nêşe. Qe xwînê kurdiyetê tune. Xwîna ixanetê tê heye. Em şermezar dikin, em dibên wek dayikê şehîda, wek meclîsa malbatê şehîda, em dibên em wî şermezar dikin, şermezar dikin, em ê Li pê şehîdê xwe bin, li pê axê xwe bin, li pê serokê xwe bin û heta dilopek xwîn dilê me de heye. Bijî Serok Apo, bijî şehîd namire û em li pê axa xwe ne. Bijî xeta jina azad. Ez ji Ehrezê me. Ez dê ka ez navî me Esya Kûse ye û ez dê ka Axînê me, Axîn welat û em dîsa em hîro Em hewê Mesûd Borezanî û em ê Erdoxên jî em jê re nêlin yanî şehîdê me re bûn ê xistin û em jî em ser xûnê şehîde dixwe sikinîne. Em vê gavê jî yanî em ti cara dîsa mesel Erdogan bê wile Mesûd bê wile der bê em jê re nêlin. Înşela hevalid me berê em bên sedîsana bûn vê gavê bûn Bû milyar milet, bû melyon însanete. Em hîro kurmanc em pir bûn. Berê yanî vê gavê ji me ditirsin. Wekî wekî roviya ji ber me direvin û çare me nakin. Û em hîro jî diyê şehîdan e û em ti cara jî em nêlin xûnê şehîdid me li erdê bêlin. Em ê heyfê xwe jî hilînin. Navê min Remzî Elî Hesen e. Ez dayikê Şehîd Ocalan im. Ez hîro em li Ehrezê rûniştine. Ev jî axa me ye. Mesûd Berezanî birêk li birê dixe. Em hîro kurd in, hew jî îsankî kurd e, bes îsankî xayîn e hewa. Îxanetê bi serî me dike. Hîro dewleta Tirkiyê hemêz dike, dibê were me qapiş te re vekir were li kurd xe. Kurd kî ye? Tu jî kurd e hew jî kurd e, îsankî kurd e, hewa dijmin e. Dilî xwe me naşewtê. Bes dilî me yê bi hev di bişewtê. Îro destî te qut bê, destî me qut dibê. Mesûd Barazanî mêjê xwe serê xwe ke çavê xwe veke, dûr xwe seke. Îro çima te hana dike li Kurda? Dîsan ê xayînetiyê li Kurda dike. Îro em Kurd in. Em xwînê şehîdê xwe li erdê nêlin. Îro birayê te yî şehîd dibe, îro birayê min şehîd dibe, îro lawê min şehîd dibe. Ma çima tu rêkê ji dijmin re vedike, tu hemêz dikê, tu dibê werin Kurda xwe. Ha? Îro tu îxanetiyê bi serê xwe dikî û serê me jî dikî. Di îro wextê te xist êl êl me xist jî, êl te jî xê, ê te jî bi koçber bikê. Îro tu çima hana dikê? Îro em ti carî em şehîdê xwe bîr nakin, em dî xwînê şehîdê xwe ne, em dî dûzê şehîdê xwe ne, em ti carî vê qebîl nakin. Dewlet dewleta Tirkiyê were şerê xwe wînê ser me, di qêpij dijmin re veke, were êriş meke li me xê. Em ti carî em qebîl nakin, em şer mezar dikin û em ne'le dikin li dewleta Tirkiyê jî li Mesûd Berezanî jî ti carî em qebîl nakin.